ولی تماشاوانێجا گەلو مەبەستە سەرەکە یا چوونە شاندا بلندا ئۆپۆزیسیۆنا سووری تەماشاوانێژا ji bo Newyorkê çi ku Newyorkê bêguman çend rojin bêguman komala giştiyan netên hevgirtî civînawê heftemîn civînawê heye bara pitêya berpirs û serokên welatan taybetiyên deverê û ew ên ku bandoryawan li ser Sûriye heye li New Yorkê bûne. Rêsî İbrahim Birro ew nûnerê Kurdan di nava desteya gotûbêjên opozîsyona Sûrî niha li New Yorkê digelmeye. Rêsî İbrahim êvarata baş be. Êdî di çarçûvê seredanawa da gelo bi vî şandekê berfirehê opozîsyona Sûrî hin li New Yorkê ne mebesta wa serekî çi ye? Dem baş. Salane di van rûniştinê netewên yekbûyî de em şandekî opozîsyonê serdana New Yorkê dikin. Sedem de em karibin yani devletê Zülhêz hev dilvir kom dibin yê ku tesîra wan di doseya Sûrî de heye di van çend rojê derbas bûyî de me dikarî bû şanda Brîtanî, Fransî, Holandî bibînin yan Swêdî û Malta û deverên din jî bibînin aniha jî piştî saetekê kombûna me bi emîn amê giştî yê Camiya Erebî re heye paş بعثا Almanî re û her wiha bi Geir Pedersen nûnerê navdewletî ji bo Sûriya ev dîtinana ji boî çawa karibin yani daxwaza me yî sereke di vê salê de ji van welata alîyetek bê dîtin çawa biryarê navdewletî di derbarê Sûrî de taybet çawa cîbê kirin ji ber heta niha ji 2014 hetanî roja îro çi rûniştinê ê danûstendinê Gilcinêv çêbûne li Viyena çêbûne li Astana çêbûne tu gavê pêş nehatine avê. Belê Kayk İbrahim tu niha li New Yorkê li civata welekariya nêvdewletî tu dizanî jî li vê dawiyê taybetî destpêka sal sala bîstan zortirîn civîn ser badeka Sûrî li ser rewşa Sûrî hatîne encamdan. Lê berdam taybetî ji Amerîka Rûsya vî tu li dijî biryaran li dijî hevdû bikaranîne. Yani zortirîn civîn sebaretî rewşa Sûriyana rewş xirabtir bûye baştir nebûye kevata gelo di çarçûvê van hevdîtinê we da çi niyeteke ciddî wan berpirsan heye ku hevdîtin gelkirî wan welatan ku rewşa Sûrî berefa rasta çareseriyê biçeyîdî? Mexabin yani di vê salê de em hîn tiştekî xerabtir dibînin ji ber gê yani welatên dunyayê tevayî bala wan çûye li ser şerê Rûsya Ukrayna yani doseya Sûrî hîntir li paş ketiye di vê dema hanê de yani lê tevî wilojî welatên Ewropî jî û Amerîka jî yani hîn jî dibînin ew doseya Sûrî di çareseriya siyasî de divê cîbê kirin lê mexabin hinekî ihtimama wan gelekî zîf. Belê eger zor bikurtî Birês İbrahim tu dizanî jî Tirkiye ji wan welatan bûye ku pêtir her welatekê alîkariya opozîsyona Sûrî kiriye. Çi diwarê siyasetê de be çi diwarê serbazî cî de be. Lê na Tirkiye hewl dide ji hikûmeta Sûriyê nêzik bibe. Heta Erdogan tehdît li Semerqand got xwezî Esed li vêrê be me hevdîtin gel dakiriban. Kevata gelo tu vê pêşhatê çawa bînî tu nabînî êdî rola opozîsyonê jî wekû caran bi bandornîna welatên taybetî alîkariya wê kirine? Di vê gerê de cîgirê wezîrê derveyê Tirkiye jî Sedat Onar jî hat dîtin û ev tişt pêr hata xaftin. Tirkiye her dibêje diwarê siyasî de yani tu gav hîn nehatine avêtin lê tevî em dizanin dest bi gava hatî kirin. Tevî destpêk di aliyê ewlekariyê de ne lê tesrîhatê serokê Tirkiye yên wezîrê derveyê Tirkiye ber bi vî alî derin ew nerîna wan de dibêje dunyayê pişta xwe da rewşa Sûrî em dixwazin bi vî rengî hinekî doseya Sûrî tehrîk bikin guman dimîne yani nerînê dewleta û mesalihê dewleta tiştekî cuda ji xelkê Sûrî de. Belê Birês İbrahim Birro nûnerê Kurdan di nava desteya gotûbêjên opozîsyona Sûrî li New Yorkê var baş Kayk İbrahim.